Van çiyayan çendîn xweşik dorpêç kirine vê gola bedew. Ev hêşînahî, dar û ber çend xweşik xwe bi avê re kirine destebirak. Zelaliya gola pîroz rengê xwe daye çiya û baniya, gelî û newala, dar û deviya. Vaye sîpan xuya dike ji dûr, Nemrûd xwe spartiye çala kûr. Di nav vê bedewiyê de wek gerdenzêrek xwe pêçaye bajarê evîna Bakur. Ji bernameyekî nû dem baş bi bernama Nan û Dan em carekî dî biwerine vaye em digerin em hatin herêmeke nû. Em li herêma Bedlîsê ne em hatine bajarê Tetwanê. Bi rastî jî ev der cihekî ku dema berê jî me dixwest em bên lê belê ji me re nebûbû nesîb. Cara yekem em tên herêma Bedlîsê, em hatine Tetwanê ku em li vê derê bernama xwe çêkin. Wek tê zanîn li vê herêmê jî herêma Bedlîsê li alê Tetwanê hem xwezaya wî xweş e hem cihekî dewlemend e di hêla ji hêla gelek alî ve, ji hêla dîrokê ve, ji hêla xwezayê ve cihekî dewlemend e. Her wiha Xwarinên wî yê tehmxweş jî hene. Em eviya bihîstî em bi dûv tehmê xweş ketine. Em hatine herêma Bedlîsê. Em ê niha xwe ber di nava Tetwanê li wê dirê mêhnekî we bigerînin. Paşî eger li me bibe qismet em ê li malekî bibine mêvan û em hêvîdar in xwarinekî van diyara ji bo we çêkin. Niha em dest bi bernama xwe dikin, hûn jî li me temaşe bikin. Dema tu hilkişiyayî ber bi herêma Serhedê ve yekem tu rastî behra Wanê têyî û her wiha li vê destpêk û xelaseka gola Wanê bajarê Tetwanê bi cih bûye. Tetwan navçeya herî mezin ya Bedlîsê ye. Xwediyê xwezayek dewlemend û rêhevalê yekem ya Behra Wanê ye. Ji xeynî xwezayê cih û warên dîrokî û balkêş vê herêmê kiriye cihê geşt û seyranê. Yek ji van cihê taybet jî Çiyayê Nemrûdê û Gola Qreter ya li ser vê çiyayê ye. Hem sekna wî yê li ber Gola Wanê hem jî xwespartina çiyayên asê vê bajarê dike cihekî taybet. Yek ji taybetiyên vê herêmê jî helbet xwarinên wê ne. Niha em ê jî herin li malbatek Tetwanî bibin mêvan da ku ji bo me xwarinek tamxweş çêke. Em hatin vê bajarê xweş, bajarê Tetwanê, me we gerand hinek nava bajêr. Niha jî em li Dayika Rasîme bûne mêvan, em hatin me got em li vê derê, li vê warê xweş em xwarinekî xweş jî çêkin ji bo we. Ji ber wê yekê em hatin li we bûne mêvan, em spas dikin Belê, ku we me ser çavan qebûl kir. hatine, bi xêr hatine ser çavan. Em niha ciyekî xweş in bi rastî jî li pişt me xwezayekî gelek xweş heye, her wiha behra Wanê li kêleka me ye. Ev der bi rastî jî ji bo jiyanê jî ji bo her awayê bajarekî gelek xweş e. Belê xweş e, Em jî honik gelek e. kêfxweş bûne em hem hatine vê derê hem bûne Em jî mêvanê we. kêfxweş bûne ser çavan. Niha bajarekî xweş e, cihekî xweş e ev der. Belê, Her bajarekî wiha xweş e. ez bawer im xwarinên wî jî xweş in. Belê, xwarinê wî jî zaf xweş in. Li li herêma Tatwanê li alê Belîsê hûn çi xwarina çêdikin? Bi taybet çi hene mesela? Em xwarinê kadî goştê çêdikin. Em tolmê tandûrê çêdikin. Em kiftê gir çêdikin. Em ewî çêdikin. Em girar çêdikin. Ev xwarinê hûn dibêjin jî her yekî ji yek ji yekî xweştir Ye ji yekî ji xweştir dixuyê, ye ji yekî rindtir dixuyê. Zaf sipehîne yanê em çêdikin ewan. Hê diha zehftir jî hene xwarin. Ya rastî dema em diçin herêmekî em dixwazin hem xwarinê wî yê herêmî bin û yê yanî yê cî bin Aynen. û hem çikî navdar be ji bo ku ku em karibin behsa wê jî bikin. Belê wisa ye ji xwe. Te got te behsa van xwarina kir lê îro tê ji me re çi çêkî? Ez ê îro cîger taplame çêkim ji we re. Cîger taplama jî Cîger xwarina vê taplam. erdê ye, xwarina vê Xwarina vî herêmê ye. xwarina vî herêmê ye û xwarina kevn da ye jî. Ne? Belê. Ji kezebê çêdibe. Ji kezebê çêdibe. Kezeba berxan çêdibe. Belê. Ya gûlkan çêdibe. Çêdibe yanî. Ez bawer im xwarinekî balkêş e. Belê. Ciger taplame. Niha em zêde dirêj nekin. Temaşevanê me jî meraq dikin muhtemelen ji ber ku dema xwarin xwarinekî herêmî em çêdikin em jî heyecan me digire. Em dixwazin niha em derbazê cihê xwe bibin û her wiha dest bi hem çêkirina xwarina xwe hem behsa xwarina xwe bikin. Li me temaşe bikin em berdewam dikin. Ya rastî xuya yê dayika Rasîbe ji hêla çêkirina xwarinan ve gelek serwext e. Ji ber wê em zêde dirêj nakin û dest bi naskirin û çêkirina xwarina xwe bikin. Vaye malzemeyên ku wê cîger taplame jê çêbin jî amade ne. Belê piştî wê me me û dayika Rasime hev nas kir niha jî dî em hatin ku em dest bi çêkirina xwarina xwe bikin. Bi rastî jî em gelek meraq dikin ev xwarinekî çawa ye. Em ê niha êdî malzemeyê xwe nas bikin. Me got em ê ciger taplame çêkin û her wiha te dan daniye ber me. Belê em ê bibe çi? Danê bixine girar. Ew ê jî bibe girar. Eva be girar danê girarê ye. Eva jî pincarê wî ye. Pincar ev kîja pincar e? Pincarê çiyê ye. Ha. Eva cantirî ye, pincarê çiyê ye. Cantirî ye. Çend eva danê de tê pehtin. Tamam em ê di ber de girarekî jî çêkin. Em ê girarekî jî çêkin. Paşî dewî wî heye em ê bixinê. Tamam ew ya em ê paş ji xwe nîşan bidin. Lê belê tişta herî em meraq dikin kezeb e, cîger e. Em ê cîgerê çêkin. Niha tu yek bi yek ji me re bêje malzemeyê ku dikevine nava vê xwarinê çi ne. Cîgera me heye me got. Em ê pêşî cîgera xwe çêkin dene robotê. Dan nelha, savarê wî bixine navê, biharatê wî bixine navê de mesela. Çi dikeviyê? Pul bîber dikevê, toz bîber dikevê, îsot dikevê, qere bîber dikevê, xuya wî dikevê, rihanê wî dikevê. Ew yê cîger taplamê ye. Ev tev dikevine nava wî. Ev tev dikevine nava wî, tê xaşandin. Belê. Paşê rûnê wî jî ser tê kirin. Û êdî hazir dibî. Êdî hazir dibî. Niha em çiqa bêjin jî heta em çênekin em jê fêm nakin. Em ê çêkin. Em dest pê kin. Em dest pê nekin berî em vê kezebê nas bikin. Ev ez bawer im kezeba golkê ye. Kezeba golkê ye. Ne wa? Kezeba berxê jî çêdibe. Ya golkê jî çêdibe. Belê. Tamam. Yanî mirov bi her awayî dikare vê çêke. Yanî hem ê heywanê mezin û hem jî berxa. Hem ê berxan hem ê golka ew çêdibe. Ê golkan ê berxan Me îro cigera golka peyda kiriye em ê wî çêkin. Belê îro ew hebiye. Tamam. Hûn jî bîne mêvanê min. Zehf mêvanê ezîz in, delal in. Em gelek kêfxweş in. Ez gelek kêfxweş bîme, gelek serfiraz bîme. Sağ bî em spas dikin em gelek kêfxweş bûne. Em li cihekî xweş in jî me gava dî jî behs kir em hat şaneşîna we em hatine cem hev me got hema li vê manzara xweş em lê binêrin û xwarina xwe çêkin temaşevanê me jî bila bi me re kêfxweş bin. Te got pêşî em ê viya Pêşî em ê cigera xwe bidene makîna wî. Tamam. Û bixine liha. Divê divê weke qîmê weke goştê hûrkirî baş hûr bibe ne? Belê zehf yanê zehf çêdibe tê de. Heta tê ewka wî. Ê tamam em dest pê bikin. Em ê cîgera xwe çêkin niha. Tamam. Em evî çêkin dene robotê. Eva okê de nebe nabe. Tamam em ya divê baş hûr bibe ne? Tê baş hûr be zehf baş. Tamam. Eva niha zamanekî wextê Dayikê me da wî çaxê ser darê çêdikirin. Ser qoçê bi satorê çêdikirin. Niha makîne çêbiye. Yanî bi bi kêr hû dihata hûrkirin ne? Sator. Satorê Satorê qesaban me çat kiriya ser qoçê. Yanî ew ew îdî xweş ez dibêm. Ew diha sibehê çêdibiya zamanê wan de, wextê wan de. Niha makîne ye. Rehetî çi derketiye? Niha rehetî çêbiye belê. Ev robotên metbaxa derketine. Qoçê wiha mezin darê gozê. Belê. Darê gozê metaniya. Qet dikira ser me çêdikir. Niha bûye makîne. Yanî her çiqas dewr digore. Aynen. Belê. Wextê dayikê me de wisa bî. Wextê me de jî niha wiha ye ema ê dayikê me diha tama wî hebî. Ê îdî xweş. Diha sibehî bî. Kezeb di robotê de baş hate hûrkirin. Ya rastî xwarinek balkêş xuya dike. Niha em binêrin di berdewama çêkirina xwarinê de wê çi bê kirin. Ew temam bû me cîgera xwe hûr kir. Belê. Me cîgera xwe da makînê xilas kir. Em ê niha savara wî. Savar em ê berdin. Em ê savarê berdane navê. Ê temam. Ka ez alîkariya te bikim. Berdin. Berdin. Niha û bes. Bes e. Û niha bila bisekine. Tamam. Û bila bisekine. Ev tişta herî girîng ji piştî cîgerê savar jî dikeve navê ew yanî mada wî yê herî girîng jî ew e ne? Piştê wî belê piştê cîgerê ku em dene makînê em savarê tixnê. Piştê savarê pûla wî tixnê. Tamam. Me ülçe destê xwe çêdikem. Tamam. Ev. Evî melha. Tamam. Ev toz e, bîbera toz e. Ev jî dikeve navê. Ev jî xilas. Wekî din. Îsot. Ew jî wekî êverê ye. Îsota reş e ev jî. Pûl bîbera reş e. Ê reş e tamam. Ew jî dikevine. Tamam. Wekî din bîbera reşê hûr. Ha, bîbera reşê hûr. Aynen. Bes ev qas. Hebeş. Tamam. Tamam, wekî din? Xwê. Me xuya xwe navê dike navê. Xwê jî bavêjin. Bavêj. Bixe destê min. Oy. Evî. Bixe ser destê min. Tamam. Ez xwê dî bizanim. Tamam. Bes ew. Ew jî dane li wê. Evî kîmyon jî. Kîmyon jî dike. Kevçiyek. Kevçiyekî jî kîmyon. Kevçiyekî jî bavêje ser. Destê te sax be. Eyvallah. Ew temam e. Eva temam. Li vir rîhana me heye. Rîhana me heye. Ev ya kengî dikeviyê? Ew jî niha. Ew jî niha dikeviyê. Ew jî niha de dibixî destê min de ez ê ew kem. Ez ê hûr kem. Destê min de. Bix bix. Em hûr kem. Ev rîhana xwezayî ye. Rihana zeviyê ye. Yê zeviyê ye. Yê zeviyê ye. Gelek xweş xuya dike. Bêhna wî jî bi rastî xweş xuya dike. Ayne. Bix. Ew jî yê zeviyê ye. Aha eva ê me niha êvera me xilas. Tamam ev jî bes e. Eva tamam e. Em ê savara xwe dene ber. Em ê hinekî dî jî savar berdine ser. Em ê hinde jî savar berdine ser. Tu pêşî wî ya tevlî hev dikî. Belê. Di hevî têk li hevî ken. Temaşevanên hêja bi rastî jî xwarinek balkêş xuya dike ev ciger taplama ji ber ku hin malzemeyê ku dikevine navê hem heta niha ciger me wek li Amedê li Rihayê wa dira ku tê çêkirin li ser agir yan jî li alê Edirne wa dira di nav rûnê de falan tê çêkirin lê belê bi vê teşmeyê me nedîtibû. Ev jî xwarinekî balkêş xuya dike. Belê. Ya rastî em meraq li benda wî ne. Ka wê tiştekî çawa jê derkeve em ê bi hev re bibînin. Savarê bavêje ser. Em hinekî dî savar berdinê. Hinekî dî jî em ê savar berdinê. Sawara wî jî tê çêbe. Xwarinekî sibehê çêbe. Ev ya Me got em ê girar çêkin. Belê. Dixwazin em girar bidine hundir li hundir bila Girar bila biçer dene ser agirê. Newa. Belê. Em ya em ê bidine hundir bila hazir bikin ji bo ku dema me zêde em dem wan danekin. Eva gelek tê mizdan. Savar heta bê nerm be. Heta bê te. Divê ev Tiştê ku me tevlî hev kir, savar û jiger ku me tevlî hev kir, dê baş bê hevîrkirin, ne? Zehf sipehî bê hevîrkirin heta savara wî nerim. Çend deqe mirov divê hevîr bike? 20 25 deqe. 20 25 deqe divê bê hevîrkirin. Belê, di 25 deqe çêbe. Ew muhîm e. Yanî herhalde tişta herî girîng jî ew e hevîrkirina wî ye. Belê. Ji ber ku ev savara ha divê di nav de binime, ne? Eynê. Di navê de bilime. Û bête wekî hevîrî wî diha sibehê çêbe, xilas be mîna kiftan belê. Rast e. Baş e. Me got heta ku em viya hevîr dikin û hazir dikin. Belê. Çêkirina girarê jî ne hêsan e. Berî belkî di bernameyên me yê dî de me anîbe ser ekranên we. Me got bila girara me li hundir hevalên dî pê re bimînin heta ku Em ciger taplama xwe amade dikin. Xerca xwarinê piştî tevlîhevkirina malzemeyên wê divê baş bê hevîrkirin. Ji ber ku hevîrkirina wê demek dirêj berdewam dike jê re hem quwet hem jî sebir lazim e. Em dibînin ku dayika Rasîme hem bi sebr e hem jî bi qewet e. Ev demek dirêj çêbû em hevîra wî dikin. Belê. Ez dibêm êdî ber bi dawiyê ve hat na? Xilas bî eva hevîrê wî. Em ê xilas bikin niha. Temam e êdî ev. Temam e êdî em çênakin. Em ê ewkî wî çêkin. Taplema wî çêkin. Niha piştî ku hevîr rê me temam bû. Belê. Êdî em ê çi bikin? Piştî eva hevîr temam. Em ê inca taplemî wî çêkin û pêjin. Ka çêke? Ka çêke ew çawa çêdibe? Niha wiha yek bi yek glok dikî. Wiha çêdibe niha. Tamam. Awa çêdibe. Awa çêdibe belê. Tamam. Tabawayê hevê me Em tepsiyekî bînin bila ku em tê de rêz bikin. Bila hevalê me bina alîkar ji me re. Aha bi vî awayî. Bi vî awayî em ê bipêjin. Tamam. Aha bi vî awayî. Em ê bipêjin. Baş e. Ev ya tev divê yek bi yek çêbe wisa, ne we? Ez dixwazin hemî çêkin. Tamam, tu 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 zanî çiqas têra me dike. Aynen. Em ê çêkin. Me dema dest bi çêkirina xwarinê kir, me got herhalde bi xwarinek hêsan wê çêbe lê belê bi rastî jî zehmet bû. Belê xwarinekî demekî dirêj demekî dirêj e. Ji bo hevîrkirina wî. Hevîrkirina wî. Hem ji xwe ez her tim di bernama de dibêjim xwarinên zehmet çêdibin tama wan êdî xweş e. Belê. Yanî divê mirov ked bide, emek bide di ber de ew jî tiştekî girîng e di çêkirina xwarinê de. Xwarinê zehmet diha spehî çêdibe. Belê. Xwarinê zehmet. Dixwazin mezin çêdikin, dixwazin piçûk çêdikin. Usûla ça be? Usûla wî ça ne? Ev e, ne? Belê, usûla wî wiha ye. Wiha çêdibe. Tamam. Em akak gibi de. Dönemi. Vedre, vedre bir bikin. Niha hêdî hêdî em ber bi dawiya çêkirina xwarina xwe ve tên. Karê zehmet qediya lê belê ev jî ne hêsan e. Yek bi yek divê ev hem bêne gilokirin hem jî ji bo ku bê pijandin tê hazirkirin. Belê. Dayika Rasîme bi rastî jî emekekî mezin ber me dide. Em spas dikin carekî dî ji bo wî. Piştî ku ev ya qediya îdî dora pijandinê ye. Belê. Em ê wî jî bi hev re bibînin yek bi yek ev xwarin çawa tê çêkirin. Em ê bînin ser ekranên we bi me re bin. Em gavekî dî dîsa bi we re bin. Me got karê zehmet qediya lê ez bawer im yê zehmettir dest pê dike. Niha jî taplemeyên wek tişbê kiftika têne amadekirin. Min dît ku dayika Rasîme bi tena serê xwe hinek zehmetiyê dikişîne, min jî dest avêt çêkirina xwarinê. Ev kar qederê saetek berdewam dike. Va demekî dirêj e em pê ve ne, ev êdî xilas nabe. Hindik maye ne? Hindik maye. Me du tepsiya tijî kir, hê jî ji ber me jî maye. Du tepsî Ez vê têra me bike, vîna? Dike. Têra we dike. Temaşevanên hêja êdî em ber bi dawiyê ve tên çi me bi hevîrkirina wî jî dirêj dewam kir û ev hazirkirina wî jî demeke dirêj em pê ve ne. Niha êdî hema bêje qediya piştî ku temam bû em ê herin metbexê li wê dirê jî bipijînin. Cîger taplema me êdî wê amade be bi me re bin em ê gavekî dî dîsa li metbexê çawa tê pijandin em ê wî jî nîşanê we bikin. Piştî em çêkirina taplemeyan temam dikin, van kiftikan em dibin metbexê ji bo pijandinê. Di vê navberê de girara me jî hatiye hazirkirin. Ji ber ku di bernameyên derbasbûyî de me çêkirina girarê anîbû ser ekranên we, ev car bi wê berfirehî nîşanê we nadin. Ji xwe pêwîst e niha em xwarina xwe yê sereke yanî cîger taplame çêkin. Belê êdî em ber bi dawiyê ve hatin, vaye em hatine ber ocaxa xwe. Ew qas dem û zeman me derbas kir, êdî cîger taplema me ji bo pijandinê hazir e, hê ji bo xwarinê ne hazir e. Divê bipije nasa. Ê bipije. Niha li vir em ê çi bikin tu ji me re bêje. Em ê niha xwe ya xwe bixine avê. Ev av ava kelandiye. Ev ava kelandiye. Av dikele tamam. Ev ava kelandiye. Em ê xwe ya xwe bixinê. Taplame xwe bixinê. Di nav avê de bipije. Di nav avê de bipije. Em ê hindekî bisekinin. Wê çiqas bipije di nav avê de? 15 deqe. 15 deqe. 15 deqe bipije. Tamam. Em ê inca derînin. Paşê xwarinê re hazir kin. Tamam ka tu Xwarinê re hazir kin. Dest pê bike çêke em zêde êdî dem ji ber ku em em ji serê sibê ve hatine heta vê saetê piştî nîvro ber êvarkê êdî em bi rastî jî hem birçî bûne hem meraqa me hê zêdetir dibe ji ber ku Dayika Resme demek dirêj pê ve ma heta ku amade kir min jî ahnek alîkariya wî kir lê belê bi rastî jî me te gelek westand me biborînî. Ne tişte nabe. Tamam em Em her zaman çêdikin evî. Îşê me ye. Ev ya îde me bavê ji nav avê wek kiftika me çêkirine li bê wî. Belê. Te tevî bi hev re berdiyê. Ez berdim. Hemû bi hev. Tamam. Ew ê jî bikevnê. Ew jî bikevnê. Vî tevde. Ez alîkariya te bikim wê jî em hazir kim. Qederê 15 deqe wê bikene û îdî hazir e. Êdî hazir dibe. Tamam. Xwarinê re hazir dibe. Ey baş e. 15 deqe bikele. Em ê 15 deqe êdî jî sebir bikin. Belê. Yani ew qas em mane. Em ê hinekî jî sebir bikin. Tamam. Jî sebir ke. Baş e nexwe bila cîgera me Kezebê me bipijin îdî li ser sifrê em ê carekî dî hev bibînin. Lê belê em dixwazin me tiştê ku me xiste nava vê xwarinê de hinek giyayên nebatî hebûn. Di beşa me nebatên xwezayî de em dixwazin îro behsa rîhanê bikin. Bi rastî jî di nav gelek xwarina de ciyekî wî yê girîng heye û her wiha gelek cure bi gelek cureyê tê xwarin jî. Em niha heta ku sifra me amade dibe û xwarina me hazir dibe, em binêrin feydeyên rêhanê ji bo tenduristiya mirovan çi ye, em paşî berdewam bikin. Yek ji nebatên xwezayê rehan wekî ku hûn jî dizanin bi tehm û bêhna xwe ji bo xwarin û vexwarinên me nebateke jêneger e. Gelo ev nebata ku ewqas jê tê hezkirin ji bo tenduristiya me xwedî feydeyên bi çi rengî ne? Werin bi kurtasî em bi hev re hîn bibin. Rehan di têkoşîna li dijî nexweşiyan de wek nebateke bi bandor tê zanîn. Di têkoşîna li dijî nexweşiya penceşêrê de hêz dide laşê mirovan. Di nav xwe de taybetiyên dijberî bakteriyan diparêze. Her wiha yek ji taybetiyên rihanê jî ew e ku ji bo enfeksiyon û vîrusan têk bibe xwedî antîmîktobiyal e. Ev nebata ku bêhna wê derûniya mirov baş dike di heman demê de li dijî nexweşiyên wekî sermagirtinê, grîbê û zekemê wek mertalekî laşê mirov diparêze. Her wiha divê baş bê zanîn ku ji bo destberdana kêşandina cixarê jî rihan ji we re dibe alîkar. Wekî we jî temaşe kir rihana ku bi bêhna xwe dil û mêjiyên me xweş dike divê ji pêşgehên me qet kêm nebe. Me li feydeyên vê nebata xwezayî temaşe kir. Niha divê em çêkirina xwarina xwe temam bikin. Teplemeyên me di nav avê de dipijin. Di vê navberê de dayika Rasîme rûnê ku wê di dawiyê de li ser bê kirin jî amade dike. Piştî ku pijandina xwarinê temam bû û rûnê wî jî amade bû ev kiftikên ha têne sefandin. Her wiha em girara xwe jî ji bo serwîsê amade dikin. Vaya xwarinên me bi temamî amade ne. Êdî dora rûniştina sifrê û xwarina van xurekên tamxweş in. Belê temaşevanên hêja li Tetwanê êdî em hatin ber bi dawiyê ve. Me xwarinên xwe çêkir, me danîne ber xwe. Êdî dora xwarinê ye, em ê li tama wan binêrin ka çawa çêbûne. Bi rastî jî em gelek me meraq dikir cîger taplame û girar çêkir dayika Rasîme ji bo me. Em ê li tama herduka jî binêrin. Te gelek zehmetî di ber re dît. Ne. Çawa çêbû? Sipey çêbî. Em ê li tama wî binêrin, em hê nizanin. Tama wî binêrin, ka ne hûn çi dibêjin. Baş e. Me çêkiriye hûn jî tama wî binêrin ka hûn çi dibêjin. Spas xweş bî. Gelek me zehmetî da te, em ji bo wî jî lêborîna xwe dixwazin. Em xwarinê xwe dagirin nexwe. Em ê dagirin. Ez viya şorbe yê girarê. Girara xwe tijî ke. Tamam. Tijî dagirin. Tamam. Niha hem Heme sosê wî lê ke. Ha ev tişta muhîm ev jî rûnê wî ye, sosa wî ye. Sosa wî ye. Em wî jî lê dikin ne? Em wî jî lê kin. Me rûnê xwe jî lê kir. Belê. Îdî xwarina me hazir e. Tamam e, hazir e. Şorbê binêrin girara te çawa çêbûye. Ev girara me ji xwe ji dan û ev giyayê çolê me xistî navê. Cantirî. Cantirî ye. Cantiriya çolê ye. Û qatix dikeve navê, mast dikevî. Mast dikevî. Bi rastî jî gelek xweş çêbûye lê ez viya meraq dikim. Cîger taplame xwarinek navdar ya herêma Bedlîsê ye. Me jî li bajarê Tetwanê vê xwarina tamxweş ji bo we çêkir. Hem xwarina me ya sereke ku me ji kezevê çêkir, hem jî girara ku bi dan û giyayê hatiye çêkirin gelek xweş bûn. Êdî dora xatir xwestinê ye. Bi kezeba golkê çêkir Belê. û her wiha savar bû, hûrik bû. Belê, savar, hûrka, savara hûr. Savara hûr me xistibû navê. Û hin baharat ketibûne nav de. Baharat ketiye, rehan ketiye. Rastî jî xwarinekî gelek taybet e ev. Tamekî gelek xweş bû. Û her wiha yanî hem çêkirina yî hem me got di cîger li her derî bi her awayî tê çêkirin lê bi vê şeklî me em cara ewil ev dibînin. Em dîsa spas dikin ji bo te. Destê te sax be. Afiyet be. Wey te sax be. Em hêv min gava dî jî wextê me xwarin amade dikir jî min got em hêvîdar em ê carekî dî jî li te bibine mêvan. Eger ku derfeta me çêbe em dixwazin van xwarinên bi tam bi lezet ku tu çêdikî em ji wan bêpar nemînin temaşevanên hêja. Em hêviya wan e. Em li Tetwanê bûn. Li vê bajarê xweş di nav vê xwezaya xweş de li ber behra Wanê em hatin me ji bo we Cîger taplama çêkir, her wiha dayika Rasîme ji bo me girar jî çêkiribû, em spas dikin ji bo wî. Afiyet be, spas xweş bî. Me li tama wî nêrî, bi rastî jî tamekî cuda ye. Em me cara yekem ez bi xwe şexsê xwe cara yekem ez vê xwarinê dixwim lê min zanibû li herêma Belîsê li Tetwanê ev xwarin navdar e. Me em gihîştin mirad û mexsedê xwe, êdî em ê dema xatirxwestinê ye. Heta bernameyekî dî bimîn nava xêr û xweşiyê de dem baş. Dê kerem kir.